Jinên bajarê Girkê Legê êrîşên li ser Kurdên Til Hasil û Til Eranê şermezar kirin û diyar kirin ku ev êrîş binpêkirinên mafê mirovan e her wiha jinan daxwaza cezakirina sûcdarên êrîşê kirin. Ser wan nake em bi rastî nehlet û şermezar dikin û em dibêjin hikûmeta demkî tê nikare bi îrada jinê bişkênê ji ber em jin hene em ê hebin jî û şoreşa Rojava jî bi jinê dest pê kiriye wê bi jinê timam jî bê. Ema ew însanê gelekî gemar in, pîs in hatine nav milet de dixwazin îrada jinê bişkînin wê nikaribin. Em ji wan re dibêjin hûn yanî dixwazin îrada jinê eskerî bişkînin hûn nikarin. Û weke jinê civakê jî em ê li ber xwe bidin. Heta di liva xwîn di laşê me de heye em vî tiştî qebûl nakin, em şermezar dikin, em ne'let dikin û em ê dijî vî tiştî rabin û em dengê xwe digihîne jinê cîhanê bi tevahî jî in û ev tişt qebûl nabe. Ji bo îro hûn jî piştgiriya jinê bikin, jin karibê rola xwe bimeşênê çi di milê eskerî de bê çi di milê civakê de bê. Em qebûl nakin ji hikûmeta demkî re in û jinê qebûl neke. Wê jin hebe wê heye jî û ser vî esasî em îro ti carî qebûl nakin heta ji me were em ê ber xwe bidin û em bi rêxistina xwe bahwer in û wekû jin jî îro em dixwazin mafekî me jî hebe. Ji heqê jinê jî îro dikeve astekê de yanî hemû tişt dikeve ser milê jinê de û dijî jinê dirabin wê nikaribin îrada jinê bişkênin. Yanî jinê cîhanê jî û jinê rojava bi tevahî jî em hemû destê xwe dikine destê hevdû de em dibêjin ev însan divê werine muhasebekirin. Hikûmeta demkî heker tu rastî îro tu heqê jinê mafê jinê tu didî yê de îro di îdara Sûrî de tu dibêjî jin heye û heqê ye didimê de divê tu jî heqê jinê Tu ekîd bike, tu ser heqê jinê bisekinî, tu mafê jinê winda nekî. Ev destdirêjaya ser jinê tê kirin ji milê hikûmeta demkî ve li Til Eranê em şermezar û ne'let dikin. Destdirêjaya ku ser jinê dibe ser jinê Kurd hemûa dibe. Em qebûl nakin. Lazim e ji hikûmeta demkî hedekî ji va kesê hal were deynê. Em weke jin li mentiqa Cezîrê em ne'let û şermezar dikin û em hêvî dikin ji vê hikûmetê Heleke acil ji va kesa re bibînê, destdirêjiya ser va jinê Kurd nekin. Em weke jinê Kurd em daxwaz dikin ev kesê ku destdirêjiyê ser va jina kirî werê muhasebekirin. Ev destdirêjayê ser jinê hatî meşandin ev ev em vê destdirêjayê şermezar dikin û em vê destdirêjayê ti cara qebûl nakin. Çi desta ser jinê werê hildan em em şermezar dikin, em qebûl nakin. Em bêjin hikûmeta demkî ya Şamê em vê vê rola we hûn dileyîzin, hûn ser ne jinekî dimeşên, hûn tevahî cîhanê dimeşênin em bêjin û em vê destdirêjayê qebûl nakin, em ti cara jî qebûl nakin. Em jin li her dere deverî em bêjine we hemû xwe bêxine yek û rola xwe bileyîzin. Xwe bidine xuyakirin û li jinê cîhanê tev tev qebûl nekin û em ti carî qebûl jî nakin. Em bêjin ev ev destê ser jinê hatî hildan divê ev ev kese werine muhasebekirin. Hesabekî herekî.